Belê temaşevan hêja ji bo wergirtina zanyariyên bêhtir li ser çalakiyên ENKS'ê yên ku bên lidarxistin di rojên bê de ji bo serbestverdana girtiyên siyasî yên di zindanên PYD'ê de em ê biçin Qamişlo li gel Serokê Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo ya ENKS'ê Berêz Şemdîn Nebî ku bi awayekî zindî li gel min e. Mamoste Şemdîn dema te baş bi. Mamoste Şemdîn, We biryar daye ku careke din hûn dakevin kolanan, hûn cadeya kurdî bilivînin ji bo serbestverdana girtiyên we. Hûn jî wek Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo ya ENKS'ê hûn bêhtir çalak in ji encûmenên xwecehî yên din. Çalakiyên we çi ne û kengî ne? Destpêkê rêz û silav ji bo to hemê temaşevanê hêja. Bi rastî ev bûye demek dirêj em bi rastî em derge neketine kolane. Ana biryarek ji encûmanê hatiye em ê wek nedewata li ser van girtiya çêkin dest pê kin hemê xwecehiyên encûmanê de li Kurdistana Sûriyeyê û piştî wê nakê bi tekîd em ê wek biryarekê bidin dîsa em ê dakevin kolana îtîsamata wan nakê ji bo vek girtiyên siyasî. Yê ku anhakê di zindanê peyê de bi taybet ev ê di hepsa Elayê de. Yanî tişta bi destê me tê ev mesaleya îtîsamata û muzaharata wan ne û em ê di roja ku em biryarê jî bistênin em ê beriya bi rojekê wek kongirekî ragihandinê çêkin ji bo em dawê li miletê Kurd bikin dakevine kolana. Mamoste Şemdîn, yanî çima di vê dema dawî de di hundirê Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî we çalakiyên xwe rawestandibûn ji bo serbestverdana van girtiyan? Bi taybetî hûn wek Encûmena Xwecehiya Rojhilatê Qamişlo, yanî gelek caran hûn li hêviya Emîndariya Giştî ranediwestan we çalakiyê xwe bi xwe li dar dixistin, ji ber çi hûn rawestiyabûn ji bo demekê? Kongrê Encûmanê Kongir piştî civîna dawî a roja Sebtê a Emanê li hat tacîlkirin. Ji ber wê yekê em ê vegerin dîsa bi dest karê xwe yî berê bikin. Em ê vegerin hemû karê berê. Çi ji me bê xwestin em ê nêzîktirîn wexit dest pê bikin bi rastî. Lê ewa kongirê me li dar bû ji bo xatirê kongirê encûmanê û bi rastî me got belkî Di rêna re camê re dest mesailê guftûgoyê bi PYD'ê re kiribûn ji bo xatirê va girtiya rihspiyên Kurd bi taybet û kesna ehzabên ji derveyê encûmanê wek Siryan wek Pêşverû lê xuya ye bi destê wan ve nehat û PYD'ê tu biryar nedaye wan kê ta ku van girtiya hinekê ji zindanê xwe berdê û vegerin projeyeke netewî Kurdî. Wê roja beriya du roja bibûre beriya çend rojekî PYD dakete kolana ji bo xatirê Demirtac û hevalên partiya Demirtac hdp li Tirkiyeyê daketin li Qamişlo gişkî geriyan dawa azadbûna wanakê kirin. Kesî ji me nego çi me û ji ber çi û biryara beyana encûmanê jî wadeh bû me îdane kir girtina wanakê lê wexta ku ew dadikevin Û dawa berdana girtiyê xwe dikin, ji heqê me ye em jî kê bêjin em dawa girtiyê xwe dikin, em dawa hevalê xwe yê siyasî dikin ku ji va zindana derkevin û em vegerin bi hev re karibin projeyek siyasî kurdî, kurdistanî li dar xin li Kurdistana Sûriyeyê. Mamoste Şemdîn di şema borî malbatê girtiyan jî seredana girtiyên xwe di zindana Elaya de kirin. Gelo ew malbatên girtiyan çi dibêjin, rewşa girtiyan çi ye? Rewşa wayî tundurustî bi rastî gelekî çendek jê hene nexweş in wek mamoste Mihemed Smaîl, wek Dijwar, wek mamoste Salih Beyro. Ev na wedayê wanekê gelkî nexweş e bi rastî belkî hala wanekê muhric e gelekî ez bawer im hinek jê bi hacetê emeliyatê cîrahî ne nêzîktirîn weqt ku çê bikin. Ev na bi taybet divê Îro beriya sibeyê werine berdan da karibin mualeca xwe yî sehî bikin. Lê mixabin û xuyayê deng naçê wanakê. In wela ev însanê hanekî wedayê wan yî tenduristî ne baş e. Wedayê wan e bi şeklek am yê mayî musteqir in. Lê tu bikê û nekê amilê nefsî amilek esasî ye. Mesailê wanakê di hala nefsî ye, hala. La sûc û la sebeb di navêna çar dîwara de ne û kes ne ew girtine ti heqê wa di girtina wa tune ye û tiştekî xelet nekirine bes ji ber ku kar û xebat û mal û zarokê xwe kirine ji bo xatirê qediya kurdî û çareserkirina mafê kurd li Kurdistana Sûriyeyê. Bi rastî dîsa ez dubare dikim mamoste Mihemed Smaîl û Dijwar û Ferhan û Ebû Pêşo û. Salih Beyro evna halatê îstîcalê di hala way tundurustî de lazim e û divê derkevin mualeca xwe bikin beriya ku wed'ê way sihî bêhtir xirab bibe. Baş mamoste Şemdîn di axaftinên xwe de te behsa ew partiyên ku dibêjin ew hêla siyem in mîna Partiya Pêşverû ku seredana PYD'ê kirin ji bo girtiyên we, gelo çi ji wan re gotin? Terefê sisiya nîne li Kurdistana Sûriyeyê. Ene kesê heye û tev dem heye. Bere kes nebe ez terefê sisiya me ya ez terefê çara me ya ez terefê pênca me. Yê ku li pêşverû tîfaqiya Dihokê bi ene kesê re bû û Mihemedê Mûsê û Salih Gedo bi tev demê re bûn. Ber vegerine cihê xwe ew cihê wana vekiriye ber kes ti terefê siya û çara çêneke. Em ji du terefa xilas nebûn heta bibe terefê siya û çara em bê xwedê em em bi herduka lev du bênin vê cihê dora siya û çara me. Bi rastî ez dixwazim tiştekî îdafe bikim, roja duşembê roja ziyara va xorta di hepsa Elayê de ez wek kesekî bi biryara xwe yî şexsî ez çûm da ez wana bibînim ez ser wedayê wa yê tundurustî ez meyzên rewşa wa çawa ye. Mixabin dîsa ez derbas nekirim PYD'ê ji devê deriyê hepsê ez vegerandim asayîşê wana ke ez derbas nebûm û gelek xelkên Li wê derê derbas bûn û serbest, taybet ez tenê derbas nekirim. Ez vê jî kê dire nerxînim û şermezar dikim ji ber ku ev girtiye hinekê hevalê min in, dostê min in, hevalê min î partî ne, hevalê min î meclisê ne, hevalê min î civakî ne. Ez vegerim Mamoste Şemdîn, pirsa min ew bû, yanî te di axaftinên xwe de te ameje kir ku Partiya Pêşverû seredana PYD'ê kiriye ji bo van girtiyên we. Dema ku vegeriyan ji wê seredanê gelo PYD'ê çi ji pêşverû re got? We ti peywendî pêşverû re kir ta ku hûn zanibin çi çêbûye yanî? Tek min ji pêşverû ti beyan dernexistine heta nehekê lê pêşverû jî dawa berdana wan hekê dike lê çi çêbûye pêşverû re em nizanin ji ber ku ca beriya şixulê di kêmî roja em di giravê de mamosta Ehmed Silêman Bi zimanekî dirêj got ku em piştgiriya we dikin û em jî dawa berdana van kesê siyasî dikin û em dixwazin Kurd vegerin dîsa peymana Dihokê yan jî îtîfaqîk siyasî nû. Lê bawer im PYD guh nade gotinên pêşverû jî û ê xeyrî pêşverû jî ke ji ber ku xwe tenê dibîne serek di Kurdistana Sûriyeyê de. Belê zor spas Şemdîn Nebî Serokê Xoceya Rojhelatê Qamişlo ya ANKS'ê bi awayekî zindî ji Qamişlo tûlgel me bû.